والآخرين وشفيع المذنبين عند الله صاحب الوعد الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أتم الصلاة أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم لا علم إلا ما علمتنا ولا فهم إلا ما فهمتنا. Ya Rabbî vê saeta mubarek ji vê Remezana pîroz tu me efû kî, mexfîret bikî cemaeta hazir, cemaeta me temaşa dikî ser vê rûpela mubarek. Derseke me îro ji derseke ji dersê xwedîkirina rih di şerîetê de heyata me bi Xwedî Teala re çawa ye û dûrketina me bi Xwedî Teala re çawa ye. Çi bi serê me tê wextê ku em dûrî Xwedê kevin û çi bi me re çêdibê wextê em nêzîkê Xwedê Teala bin. Yanî bi rastî jî bêguman nexweşîke mezin e ku însan menhecê wî nakê, fikrê wî, aqilê wî, rihê wî nakê dûrî Xwedê Teala bê. Wextê tu li erbabê terîqê bigerê ê tesewufê, ulemayê dibêjine terbiye û silûk, wextê ku meselen Şagirtiya xwedî dikin, xwedîkirina van şagirtiya dest pê dike ji edebê û terbiyê û silûkê. Çiqa însan bigihê merteba ilmê ku ruh xwedî nekiribê, terbiya silûkê tune bê, heyata wî nake tune bê, ew ilmê hanake jî taxî ya. Însan xira dike. Yan însan nefsayî mezin dike, yan însan di ilmê mucadelê de raya kesî qebûl nake. Yanî berî her tiştî terbiye û silûk e. Beca Pêxember aleyhissalatu vesselam ew xwe dibêjê, bêjê edebenî Rabbî fe ehsene te'dîbî. Got Xwedê Teala ez edeb kirim û edebek xweş Xwedê Teala rê min da. En heyata xweş moro nêzîkê Xwedê Teala bê. Eşqel heyat. En heyata nexweş ku însan ji Xwedê Teala dûr bê. Dûrî emrê Xwedê bê. Dûrî tewcîh dûrî tewcîhatê Xwedê Teala bê. Yanî gotinê Xwedê Teala çi dixwaze ew emrê Xwedê Teala bê. Mîna însanekî dûrî Xwedê Teala Ezze we Cel wek însanekî çolekê bê ereba, bê telefon, bê sînyal, bê tiştek, bê stêrik, bê roj, bê hîv tarîbûneke de ye. Winda ye. Riya xwe nabîne. Vêce Xwedê Teala Ezze we Cel pêxember şiyandin ji me re, Xwedê Teala Ezze we Cel kîtab ji me re şiyandiye, Xwedê Teala alim ji me re rê kirine. Ev temam ji esbab in ku bi destê me bigirin bêne riya Xwedê Teala Ezze we Cel. Heta yekî salihîn bihî çi? Yekî ehlê Xwedê Teala. Heta ev nisbeta vî qewlî ha ji îmamê ehlê terîqê re îmamê Cuneydê Bexdadî ye. Dibêje lew ye'lemul mulûku we ebna'ul mulûk ma nehnu fîhî la caledûna aleyhî bissiyûf. Dibêje hakimê dinyayê, qiralê dinyayê, padeşahê dinyayê zanibin çi nimeta em tê de ne Wê bi şûra şerê me kin vê nimeta hej me bistînin. Vêce ev gotin kengî Îmamê Cuneyd gotiye? Gotiye li ser çemê Diclayê nan û zeyt xwarin digo ev nimeteke jê mestir tune ye. Nimeta ku wan dît digo eger nimet em bijîn huzûr yanî dîtin di halekê de neşwet yanî halekê de ku Xwedê Teala ji wan hez dikî nêzîkê Xwedê Teala ne. An tiştê xweş mirov nêzîkê Xwedê Teala bê. Ana ku malê me hebê û milkê me hebê û erebê me hebin wextê ji Xwedê Teala dûr bim ez ji menhecê Xwedê Teala riya Xwedê Teala pêxemberê Xwedê Teala dûr bim çi fêda wî heye? Nimeteke mezin a însan ku xwe de hîs bike inu ehlê Xwedê ye. Qisetekê bêjim bala welê bê ku cemaetekê dema me de Li welatekî musulmana ku melayê camiyê dawet kirin ser xwarinê. Xengî di meha Remezanê ku hingî pîre ku bi seyda wer cime şîv xwe guneha bile werê. Elmuhim ev însanê ha jî xwediyê malê jî ku seyda em dixwazin tiftara xwe li cem mekê. Seyda jî çû mala vê malbata he. Mesela me ser dûrketina Xwedê Teala ya û nêzîk heyata me bi Xwedê Teala re ya. Pêxember negot, tê de duayê got inni got inna salatî ve nusukî ve mehyayî ve mematî got mirina min, hebûna min, jiyana min ji wî Xwedê ye. Tam ji wî Xwedê ye. Ev seydayê zîrek çûye malê. Elmuhim fitara xwe danîn. Seyda û zilam xwarin, pîrek û zakî xwarin. Elmuhim zilam jî dikê, elmuhim çi ye firaxa dibêj pîreka xwe re. Hinek perê wa li wir in pera. Dayên ser masê. Perê wa zilam tacirek, tacirekî mezin e. Perî wî nake ser masê danîne. Seyda û cemaetê xwarina xwarin, çaya xwe vexwarin wextê terawîha çûn. Zilam vegera pîrekê got wela got ana kî seyda re bû got ew seyid hebû. Em her du cemaet em her du ne. Got xwedê perê me dizîne. Perê me dizîne. Evî însanê anakê got çawa seyda pera bidizê got niha te birine got wela em nebirine. Zarokê wa jî tune ne, tacire nû zewiciye. Zarokê wa tune ne. Pîrek me'cî me got vî însan ez ê. Zilam got got xatûne malê. Got qal neke. Belkî mihtac e. Belkî jê re lazim e biriya. Qal neke. Got belkî ew pêşerojê de bêjî jê re bêwa pere bianîne. Rok qediya, di qediya, îd hat, qurban hat. Evî seydayê ham pere venegerand. Bala welê. Mesela ma ser dûrketina xwe ala. Vî seydayê hanakê elmuhim got sale qediya meha Ramazanê hat. Vî pîrekê got vî seydayê bêne malê illa kî tu bêjê de bêj me te ew pere birina. Jê re bêje. Elmuhim got seyda ev alem te dawet kê ez hêvî me tu jî were cem Eyşe. Seyda got xwedî xêran wizgê ez ê bêm. Alima Cemaeta hazir îme dibînê ê hazir. Seyda hate wê malê xwarina xwar xwediyê malê got Seyda got çiya? Got ji bo çi te werê kir? Te bigotana wê pere te daya. Ez cem alemê nabêjim, ez camiyê nabim, em û tena. Em ji we elimîne edebê, em ji we elimîne nasihetê, em ji we elimîne destdirêjiyê em nekin. Seyda got fêm nekir. Got filan salê par hatî cem teşrîf xwar got tê bîra min. Got, got çima te pere birin? Got perê çi min birine? Got pera serê masê min te dîtin? Got eha min pere dîtin. Got te birine? Got min raştî da. Got te dayîn ku dê? Seyda got erê. Got min zanîbûn Qur'anê venak. Seyda got ne eleqa. Ne eleqa. Got tu bin te perê min te bêne Qur'anê got ka wer. Ez qîd bûr vê Qur'an tê diya. Raştiyê pir xisî bir Qur'anê got gerek ez nebê. û wa jî salek qediya Qur'an venekirina. Ev fêm kir? Got min zanî min Qur'anê nexwîne. Biner çi qamiş xwe Teala dûr ketina. Seyda got biner ew pîrek û zilam got min ket ket neroşekê fedîkar bûn şermiyek ew xwarin yanî. Got min zanî min Qur'anê venakin. Got min danî wir. Got ji wî xatirê kes ev ferawin danebin û hemûn ceribandin. Ka nê Qur'anê vekin venakin. Xwanê û Qur'an venekiriye. Binerin dûrketina riya Xwedê Teala çawa ye. Îmam Muslim Xwedê Teala rehma xwe lê ke Seyda ji sahabiyê pêxember Ebu Musa el-Eş'erî ku pêxember gotiye çê. Biner Xwedê Teala çawa xwe nêzîkî me dike em çawa xwe ji Xwedê Teala dûr dikin. Heyata me bi Xwedê Teala re çawa ye. Got inna Allaha Yebsutu leylehu billeyli liyetûbe mesî'un nehar. Xwedê Teala bi şev destê xwe vedikê, destê rehmê vedikê. Deriyê tewbê vedikê. Cine hem xasım ha Ramazanê. Derî tamam vekirîne, cinet tamam vekirîne. Cinet tamam hazirin. Munasebeka fursaka insan vê saetê de go bigê cinnetê. Pêxember aleyhi salatu vesselam yanî gotiye bi qedr gecesî tenê bi heftê hezara însan et azad bin. Heftê hezara. Êj ka xwe teala çiqa azad ke her cîkî ka li wir ka çiqa însan azad bin. Wextê em ne ji wa bin kengî me efû bin kengî me azad bin. Bêjê Xwedê Teala bi şev destê xwe vedike destê rehmê ji wî gunehkarê ro tewbekê. Xwedê Teala Ezze we Cel bi ro destê xwe vedike di gunehkarê şew tewbekê bêjê ev jî heya roja qiyametê ye. Ev ev çika hana ev ev feyza hana kê ev ev rehme hana kê ev dergehê xêrê vekirî heta roja qiyametê. Em çi dikin? Xwedê Teala Ezze we Cel Bêje Ena we bnu Adem fî emrîn xerîb, emrên ecîb, bênabeyna min û însanan çitekî ecêb e. Xwedê Teala di hedîsa qudsî dibêje. Bêje Arzuquhum we yeşkurûne xeyrî. Bê ez rizqê wan dişînim, şukra xeyrî min dikin. Axluquhum we yebudûne xeyrî. Ez we îcad kim, ew ji xeyrî min koletiyê dikin. Xeyrî îleyhim nazil we şerruhum îleyye said. Ez xêra ji wan re çîm ew guneha ji min re çîne. Bi ez xêra ji wan re çîm ew guneha ji min re çîne. Xwedê Teala Ezze ve Cel av rehma wî nake bi insana. Em jî her wiha em dûrî Xwedê Teala dikevin. Em bêjin merina camiyê em ê rast bin, em ê nemalê ji birê xerabtir bin. Ew saeta. Lakin kengî însan wê Xwedê Teala vegerê? Însan wê Xwedê Teala vegerê ku heqîqeta wucuda xwe li dinyayê zeb inu ev însan zail e. Ez ê herim. Xalas ez ê herim. Em çiqa roj cenaza bar dikin? Rojê bi dehe cenaza memleketê me diveşêrin. Fehel min mutte'iz, fehel min mu'tebir ê ibret digirê na. Em çûne sedê mezela, telqînê dixwînin. A li dor dekehane tik tik gawa dikin. Subhanallah. Sankî evê mirî mir ew nakê namirin. Sankî ev miriye ew namire evê sax mîne. Sufyan Sewrî ji tabiîna ya û yek hate balê. Çi gotina ki xweş gotî de. Got Seyda got înnî eşku îleyke merad el-bu'di anillahi teala. Got ez şikayeta xwe li ba Xwedê Teala û ba te kim ku ji Xwedê Teala dûr im. Ka çi mir dibêjî? Berê alem dihate cem alima şîret ji we dixwestin. Alem dihate ber alima ku rê nîşanî me din. Îro her kesî bû alim şûna xwe de. Ku ma dermanê vê nexweşiya ha, vê nesaxiya ha li ba te heye? Got belê. Got dermanê dûrketinê çi ye? Gotê herê damarê îxlasê bînê. Demarê îxlasê bînê. Îxlasa rast. Û tê pelê dara sebrê bînê. Û tê ava tewaziyê bênê û tê xê beroşa teqwayiyê de. Û tê hiniş hêsirê çavê xwe ji tirsa Xwedê Teala valeke bera wê de. Û li ser agirê tirsê jî binde pêxa û ji destê kevgîrê rastiyê jî di nav de bike û ser îstixfarê bixwe. Û nefsa xwe ji tamayiyê dûr xe, katê baş pê baş nabê. Bêjê ev raçêteha min bi kar anî wê gerçek jî heyata min de gîş bû. Teqwa û sebir û teqwayê û xeşiya tirsa Xwedê Teala Ezze we Cel. Umer radiyallahu anhu Umer bêjê Wextê ku xenîme hatin ji pêxember re aleyhi salatu weselam hin êsîr hebûn. Pêxember got dev ji va berdin. Got ji wan êsîra got çûn got pîrek hebû li ewladê xwe digeriya. Wextê pîrek ewladê winda dibê di roja herbê de, sewaşê de û cengê de çawa zaroka xwe digerê? Zaroka kî dibêne hembêzî xwe dikê maçî dikê. Zaroka kî dibêne hembêzî xwe dikê maç dikê pîreka ha. Ya Rabbî biner Çawa ye? Pêxember jî silavê Xwedê Teala serê bin ew li pîreke hana kê nerê ka çawa bikê. Haslîn zaroka xwe dît. Aleykum selam. Zaroka xwe dît ew zaroka han çi kir? Hembêzî xwe kir û maçî kir û giriya. Pêxember di vir de aleyhi salatu weselam berê xwe da sehaba ev pirsyara han ji wa kir. Zanî got çi? Got hûn dibêjin gelo heye ev pîrek ewladê xwe bavêje cehenemê? Got ya Resûlallah piştî vê êsêriya ha û vê û vê herba han û dîtiya çawa bavêje cehenemê? Pêxember vir de aleyhi salatu weselam ji nû vê cewabek xweştir da wan. Got wellahî rehma Xwedê Teala bi ebdî wî pirtir a bi rehma vê pîrekê bi ewladê wî nake. Yani Xwedê Teala çê nekirin bê cehenemê. Haşa Xwedê Teala me çêkir bê cehenemê. Xwedê Teala çê nekirin me îşkence bike. Heta yekî ehlê Xwedê Teala digo ya Rabbî go ya Rabbî go wallah go ez zanibim ez zanibim go wê Tu min bixê cehenemê de wê milkê te fereh bê, min ê got bana ya Rabbî min bixe cehenemê bila milkê te mezin bê. Got eger min zanîbana tê min xê cinnetê ji milkê te kêm bê, min ê got ya Rabbî nexe cinnetê de jî. Lê ya Rabbî milkê te her zêde ye û kêm nabê. Bêje ez ebdê te me ya Rabbî min nêzîkî rehma xwe bike û min ez pê re dûrketina riya te ya Rabbî. Duayê salihîna werê bû. Ebu Henîfe Îmamê E'zem e û yek hate balê. Yek hate bal Îmamê Ebu Henîfe got Seyda got çi ye? Got Xwedê got perê min min dayîne cîkî ez ser ve nabim. Tê ji min re bêjî ka perê min kanî. Ebu Henîfe got ya bi qurban. Îşê me fiqha. Îşê me fiqha. Çi îşê me bi van tiştê haya? Wextê çû dûr ket, Ebû Henîfe got ku veger, bizîvir. Zîviriya got xêr e Seyda. Got te rabûyî mêja sibehê wê werî bîra te. Te dikê nakî got la mêja sibehê nakim. Ê got sibe bike wê werî bîra te. Got tam Seyda. Mêja sibehê rabû. Allahu Ekber. Got Allahu Ekber û hate bîrayê perê xwe dayîne ku derê. Silav kir milê xwe salawat neda. Gir hate camiyê. Got Seyda Xwedê xêrata mezin kê. Got wela min perê xwe dîti. Got te ku dîtin? Got got Allahu Ekber hate bîra min. Te çawa zanibî were bîra min? Ebu Henîfe got ya ehmeq. Ya ehmeq, ya bêeqil. Got ez em tu mêjkê şeytan bela xwe ji te venake. Ve şeytan got zê perekî derxim çêtir e got xwe bi mêjkê meşgul bike. Binera ha İmam Ebu Henîfe dibêjin yek ji va alima ya bêjê her şev cenabê pêxemberê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem xwe de dît. Her şev. Yek hat yekî camêrek hat balê got seyda got xêra got bihîstiya tu her şev Resulê Xweda aleyhi salatu ve selam tu xew dibînî rast e got gorê dibêjin ez qal nakim. O jî dixwazim pêxember bînim ma dinya xirabê. Got tu dixwazî bibînî got o kerem ke cem. Mesela me ser dûrketinê Xwedê Teala ya. Û nêzîkbûna heta muzîkê Xwedê Teala ya. Anî malê Ebu Henîfe bêxwarinek dayê şor dayê de û gote jinikê ji avê di mal de nehêla. Ji bo sundam cihê xwe de bê. Mêvan jî xwar got Seyîda av heye got av tune. Însanê got têhm vê çi bi serî tê wê şevê. Heta berê sibê çemê avê dibîne, behrê dibîne, berdexê avê dibîne, selehê avê dibîne. Çima miraqliyê avê ya, miştaqê avê ya, mihtacê avê ya. Heta berê sibehê ma xewa bi mirî bi xewa bi miriya tê xewa birçiya û tiya nayê. Xew nayê tiye re beno û weke mar çawa xwe dixulbînê. Heta berê sibê uf ufa wî Ebû Henîfa rabû got xêr e çi bela te ye? Got ez benî şev dî raneketime. Hatiye pêxember bînê sallallahu aleyhi ve sellem. Ebû Henîfa got tu şevî dî te çi dît? Got ma çi dît? Got min dît ez avê de me ez vedixwim venaxwim têr nabim. Ebû Henîfa jî got ya bo got em jî em dikur nakiş pêxember bi têr nab dît nayî têr nabin her şev. Got em miraqliyê pêxember me dît tu miraqliyê avê te av dît. Wextê te jî aşiqê pêxember bana sallallahu aleyhi ve sellem tu muhibbê pêxember bana tu ji dilê xwe te bixwazana pêxember bidîtana tu pêxember bînê. Evî însanî fehm kir Inu ev însan ji Xwedê Teala dûr e, ji riya Xwedê Teala dûr e. Yanî bawerê te hebe sehabiya got saetekê pêxember nedîtana xew nebû. Wellahî xew nebû. Roja ku pêxember nedîtin hizn bû, hizn, xemgînî bû. Îmam Enes bêjê çi ye? Enes Malik bêjê Medîne erî bû. Navê çi ye? Medîne Munewwer. Yani çi Munewwer ruhunî dayê de. Navê berê çi bû? Yethrib bû, Yethrib. Tê pêxember hatî kire şehrê ruhnahiyê. Enes bêjê pêxemberê Xweda aleyhi salatu weselam berê werî Medînê bêjê medenî tarî bû, tarî bû, tarî bû. Wextê pêxember hat got sih û sîwana xaniye ji neme ji ruhniya pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Ji ruhnahiya wî nake got Medîna ruhnahî bû. Got roja ku pêxember wefat kir Got wellahî Enes dibêjî ku Medîne te'rî bû, te'rî bû, te'rî bû, te'rî bû. Biner heyata me pêxember e çawa sallallahu aleyhi ve sellem. Em şê bidî nego çê min got Hezretê Emr ibn al-As bêjê tu mirov weka pêxember di qelbê min de mistir tune bûn. Bêjê min nikarîbû el wecihê pêxember binerim hingî min jê hez dikir min tirsiyam ez çava pê vedim. Hav çima evan pêxember ev xwedî kiribû, rihê xwedî kiribû. Pêxember rih xwedî kiribû. Ferq heye di navbeyna êgo goşt xwedî kê û ferq heye di navbeyna êgo rih xwedî kê. Ji vê ew kê ulema dibêjin bijî alim bavê rihin û bavê ma bavê goşt e. Bav goşt xwedî dike, alim rih xwedî dike. Ê çawa ku alimê mezin Cenabê Muhammed bê aleyhi salatu weselam. Ê ku rih xwedî dikir, ê ku alem xwedî dikir, ê ku edeb edeb da wan akê, ê ku terbiyet da wan, bes hema nêzîkê Xwedê Teala bin. Bala te vê qiseta ha bê. Bê çawa sehabî şiyar kirin ku vî çitî ha nekin, vî ji Xwedê Teala dûr nekin. Yek hat cem Pêxember aleyhi salatu vesselam. Got ya Resûlallah got ez îçkê vedixwim. Ez îçkê vedixwim. Min xwe mikur hat. Ka min hed bikin. Fe sehabî dibêje pêxember got here ceza bikin. Bêje fe minna daribu bi ni'lihi ve minna daribu bi thawbihi. Bêje hineka me terlika me lêxist. Mesela lêdanê di Îslamê de ne kuştina, edebkirina. Wextê pêxember dibêje zaroka bixin 10 salî bêje her sîlel wecihê waxin. Heta sîlel wecihê zaroka heram e şer'en. Çê nabe. Pêxember heram kiriye. Di wecihê zaroka de heram e, zaroka roya ştiya wecihê wan dê. Û tib jî tekîd ki inu ne baş e. Ev însanê hana bêje hineka vam kiras lê xist û hina me terika lê xist. Bedna wê çawa pêxember wa şiyar bike. Cara dî hat ku ya Resûlallah got Xwedê ez nikarim bixwe got îmîçka vexwariye. Aleyhi salatu selam got her wî hed bikin ceza bikin. Bêje melê xist îlak do melê xist pişta wî da sola me pişta wî da got yekî got got la'netullahi aleyke ma ekthera ma yu'ta bik. Xezeba Xwedê li te bê. Ma çiqat karê wer îçkê vexwe û li tê de ma qey canê te nayêşî, ma tu tobe nakî. Pêxember got meh. Got kî bû çi got ev kî bû got. Çi gotin ji we derket? Got ez bûm. Got çima te got xezeba Xwedê li serê bî, le'neta Xwedê li serê bî? Di vir de aleyhi selatu weselam gotineke bi zêr got. La tekunu a'wanan lişşeytani ala axikum fe innehu yuhibbullaha ve rasulah. Got nebine alîkarê şeytan li ser vî birayê xwe Musulman. Hûn ê bêhtir wî ji Xwedê Teala dûr bikin. Hûn ê bêhtir ji Xwedê Teala mehcûb bikin. Aleyhi salatu selam dûre beşê duwa ji cewabê got ev însan ji Xwedê û pêxember hez dike. Ev gotina ku gote pêxember jê re got bê aleyhi ev însan got çû malê got ez pêxember gotî ez jê hez dikim xalas min tobe ye. Fadil ibn Eyyad Diz bû alemê da alem dikuşt birê de û malê wan dibir. Alemê navî bîstiye weke navî Semerqendî herê Bexdayê, herê Şamê, herê Filistînê, herê Iraqê meşhûr e. Fudeyl ibn Iyad eşqiya ye. Ew ekîba xwe eşqiyane li alemê dixin û malê wan dibin. Ev jî û hevalê xwe li cîkê xwe veşartine Fudeyl ibn Iyad. Xwedî Teala rehma xwe lêkê, bereketa xwe lêkê ji alimî mezin e welî ye. Got cemaet bêjê aleykum selam. Bêjê xwarina xwe rakin mezinê eşqiya newê awê ji Xwedê Teala dûr dijminê Xwedê Fudeyl ibn Eyyad. Ya Rabbî Xwedê hafza me jêkî me bînê yekî me sax nahêlê. Ding ev gotin keta goyekî de Hezretê Fudeyl ibn Eyyad. Mesela me ser dûrketinê ji riya Xwedê Teala û heyata me bi Xwedê Teala re ya. Mes ev qulum yani ev ev mes pirsgirêk ha pir önemli ye. Min çawa xwe nêzîkê Xwedê Teala kim. Fudayl ibn Iyad bijî ev gotina ku gotin ew ê ji Xwedê Teala dûr ji Xwedê Teala mehcûb dijminê Xwedê got weke tu brûskê serê min xê. Derket got hevalê xwe yê kes newî ez ê tenê herim. Şûrê xwe danî destmal bi serê xwe de kir hat got selamu aleykum got bismillah kî ye tu ji ku derketî? Got wela ji yekî vê çola hama erê bi war im. Got ana we çi digot? Got wela me gotê mêrab berî got dijminê Xwedê werî. Got dijminê Xwedê kî ye? Got bijnêkî Fidêl ibn Eyyad. Got girî îl defa digirî. Got hesiyat me xwarê got ez dijminê Xwedê me. Got wela ez ne dijminê Xwedê me. Lê ji Xwedê Teala dûr ketime. Got serê xwe avête nav axê got ya Rabbî ez ne dijminê te me ez dostê te me ez dostê te me. Ser wê tewbê me. Bişr ibn el-Harith el-Hafî. Alimekî seyîdê alima ye. Lê çi dikir? Tembûrê de. Destpêka wî de xort bû, elîke emrî bû. Gerek ev mana wî çi ye? Ne yekî ji Xwedê Teala dûr tibê ehlê cehenemê ye. Mimkin e vê ehlê tibînê tembûrê dixê, ev ê ku îçkê vedixwe, ev ê ku fuhûşê dike. Xwedê Teala Ezze we Cel wî nakê bixê zatekî xwe. Îlmu indallah. Xatîme, dawiya me veşartiye ji Xwedê Teala pê ve kesî ne melûm e. Belê ev bêjin su'ul xatîme. Hin jî di riya Xwedê Teala de bûn û çûne ser kufrê û hin jî kafir bûn û hatine riya Xwedê Teala. Umer kafir bû Musulman. Belê. Elmuhim li malê Hezretê. Bişr ibn Harith el-Hafî. Hafî bi zimanê erebî çi ye? Yani Bişrê layê Harisê xwas. Xwas e. Yekî jê pirsî got, Seyda çima dibêjin te Bişrê xwas? Got, Roja ez bi Xwedê Teala re lev hatim ez xwas bûm û ez ê înşallah heta ez bimirim ez ê xwas bimînim. Di malê de ye, tembûrê dixin cemaet li cemê ya, yekî ehlê Xwedê Teala derbas bê, kalek derbas dibê li derî dixê, cariye derdikevê, bêje xwarzê. Bêje xwarzê, bêje xêr apo, bêje xwediyê vî xanî, kolek e yan azad e? Ebdun em seyid? Got wala ne kolek e. Got seyid e, xwediyê malê ye. Got navê Bişir bin Haris jî û ehlê Xwedê got deng diriyê de çi dibêjê? Got bêje Xwediyê malê rast e. Got kolekê Xwedê Teala bana wê edebê koletiyê bi kar baniyana. Got kolekê Xwedê Teala bana wê bi edeb bana di huzûra Xwedê Teala de. Lê ne kolek e. Ne kolekê Xwedê Teala kolekê nefsê ye. Û çû winda bû Bişirê xwas gote carî kî bû got yekî halo wecî spî bû û derket. Elmuhim teqîbeyî kir heta ew dît got ez benî te çi got? Got min gotiye de bi dekayê girt got min gotiye gote qê cariyê eger xwediyê malê kolekê Xwedê Teala bana wê edebê koletiyê qolamîş kir bana bi Xwedê Teala ra. Lê tu nexwê tu ne kolekî. Got xwezer kira bir nigî wî nakî û girî got wela ez kolekê Xwedê Teala me û ez evdî me û min tewbe ye. Û bi jê ser wê tewbê xwast ma ji xwast ji mal derket sol nexiste lingê xwe te heta mir. Însanekî en musîbeta mezin got mirov ji Xwedê Teala dûr bê. Mirov ji Xwedê Teala dûr bê. Îmamê Îbrahîm Edhem derketiye nî ew hevalê xwe got Subhanallah got me'rekî kêb yekî vedê tu pişt kitêb wî me'rî vedê. Ew me'rşî xwe însanên xortekî ewlîke emrî pêçaye. Ew me'r kuşt ew me'r erdê vekir. Îbrahîmê Edhem ew xort şiyar gora bi ser xwe. Got xêr e Seyda. Got ji xwe re binêre. Got çi ye? Got me'ra. Kî kuştiye? Got walla Xwedê Teala Ezze we Cel ev tûpişkê anî ev heywan kuşt em ji xwe lê dinerin. Got biner tu îçkê ve dixwî û tu şerê Xwedê Teala dikî û tu bêemriya Xwedê Teala dikî û Xwedê Teala Ezze we Cel mexlûqatê xwe, kaînatê xwe ji te re musexxer kirine te ji vê kuştina xilas kirin. Ebû Îbrahîmê Edhem sê xwe got ya Rabbî Got ev rehma te bi gunehkara re, rehma te bi ehlê Xwedê re çawa ye, ehlê te re çawa ye? Xortekî bi emriya Xwedê Teala dike, Xwedê Teala ji mirinê xilas kir. Wellahî got qelpaxê xeybê li ser me were hilandin, em ji xwe re binerin bê çiqas em ji qeza xilas bûne, em ji musîbeta xilas bûne, em ji belayê xilas bûne û em di mala xwe de ne. Û heya me tiştekî tune ye, me yê şev û ro kiribane yek û serê xwe sucde kiriban ji Xwedî Teala me re digirin. Ya Rabbî em hemda te dikin, em hemd te dikin ku te ji van musîbeta xilas kirin. Lê em nizanin. Xwedî Teala rehmayî pir e. Ya îbadallah, ehlê Xwedî Teala. Ev meha xwe nêzîkê Xwedî Teala bikin. Xwedî Teala bê çi? Ey çawa xwe nêzîkê Xwedî Teala bikim? Rabbil Alemîn hedîsa Qudsî dibêje ma teqerrebe îleyye ebdî bi şey'in ehabbe îleyye mimma iftaradtuhu aleyhi. Bê tiştekî ku ebdê min min şêrîn bike, nêzîkî min bike û weke ferzê tune ye. Çiqa tu ferzê bikî tê xwe nêzîkî Xwedî Teala bikî. Allahu Ekber. Çiqa tu ferzê bikî tê xwe nêzîkî Xwedî Teala bikî. Xwedî Teala hediseke dibêje ma zala ebdî yetewedded ileyla bi suneni we newafil ji ebdê min her sunneta dikê sunneta dikê xwe min şêrîn dikê. Ji esbabê mirov xwe nêzîkî Xwedî Teala dikê ferz û sunnet in. Feya ehlê Xwedê Teala meha Remezanê ber dawiya xwe rêzikê Xwedê Teala bikin, ba terawîhê xwe ji destê xwe nebin. Fetra ewil milet pir dihat wek eşqê bû. Î de kêm bûn, kêm bûn, kêm bûn heta ku nema hatine camiya. Gerek însan ne werê bê. Ne ebdekî tembel bê, ne ebdekî kesel bê, ne ebdekî ebdekî sist û pist bê. Rojî ne mesela eşqê ye, rojî îbadet e. Pêxember bêje sallallahu aleyhi ve sellem hedîsa Buxarî Muslim bêje men sama Ramazan îmanen ve ihtisaben. Ê ku Ramazanê rojî bigire îmanen innu ferz e. Ez îman dikim innu ferz e. İhtisaben ez hêvî dikim ku him efû kî. Gufira lehu ma teqeddem min zenbî. Gunehê te kirî Xwedê Teala efû kin. Bes her du şert tu bikî îmanen û tu bikî ihtisaben innu xêra wê jî heye. Xwedê Teala me tev de efû ke. Xwedê Teala me şiyar bike. Xwedê Teala me nêzîkî xwe û rehma xwe ke. Amîn. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. El Fatiha.